Girêbest digel kenala Vîn TV îmza kir. Rastî cihê dilxweşiya min e. We ev CD'ye ji berhemê wan e Vîn TV ye. Ji peyv û awazên ev CD'ye bi navê Salborî ne. Ji peyv û awazê hozanek ji hozanên mamostayê Nemir Sebrî Botanî ye. Mamosta Mala Seîdê Xelatî ye, mamosta Şaban Silêman, her wisa mamosta Heval Se'dî ye û Demhat e û Luqman Asihî û Semîr Derbûtkî ye û Ednan Yûsif e yek ji hozanên wî bi xwe ye jî we awazên min bi xwe ne jî sê awazên min bi xwe ne. Ev CD'ye dê bawerim dê di vê mehê de hête xwarê heta êkî sê. Bi rastî cihê dilxweşiya min e ku ev girêbese hate îmzakirin roja 16 du ku ev roje jî roja dawata min e ku min di vê rojê de dawata xwe kiriye bi rastî cihê dilxweşiya min e. û gelek spasiya Vîn TV dikem. Û hêvîdarim CD'ya min jî bibite cihê dilxweşiyên kenalê guhdarên ango temaşevanên kenala Vîn TV. Ya ketiye bêla ez bê metrefim. Sal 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 sal. Sal bûrîn sal bi ser vîna me da Ez dibim kal ez ê li benda te da Metirse ji ber viyanê tu nemîne lal Rab ser vîna min û te bes bibûrin sal. Rastî wekû klîpa Salborîn ez spasiya kenalê Vîn TV dikem û derhênerê wê kak Sîpan Adilî ku bi rastî klîpek gelek ciwan çêkir. We bawerim wekû peywendî bi me hatîne kirîn û şilayê biraderan ve nêzîk evet nêzîkî min baş helsangandiye. Lê ya muhim cumhurê strana Kurdî ye yan giring ew kesin ew ên hez strana Kurdî dikin. Çünkü em dîrî wanayne em nizanîn kanê ew çawa tasengînin lê ev nêzîkî min û şa gehne min baş helsangandiye û hêvîdarim ya baş jî bit. Wekû klîp çend klîp dêne çêkirin ew klîp me çêkirî êk bû şiwana evêt ku gotî dê çêkeyn û her wisa êka di jî gotiye min dê çêkeyn belê em nizanîn heta nuke kîş ke û ka dê li gel kîş derhênerê rîne xwarê û çêkeyn lê ez bawerim dê êka di jî hête çêkirin. Ji derya vîna te neşim derkevim Gemiya min ya ketiye bêla ez bê metrefim Ji derya vîna te neşim derkevim Gemiya min ya ketiye bêla ez bê metrefim Helbijartina min a stranê min hemî rengê stranê helbijartîne. Stranên slow ne wekû îqa serî in girêdayî evînê ne girêdayî welatparêziyê ne folklor in. Ev tiştê hene min hilbijartiye çunku destpêka min a hunerî û heta ku îro min hewldan kiriye ez hemî rengê stranê bêjim. Vî CD jî da ev çenda he dê diyar bitin bû Guhdarên strana Kurdî û min hemî rengê stranê gotiye. Ya li vêrê weko negotin em di hîviyekê jê xwazîn. Dibînî hîvî darîn ku CD'ya ne ya şivanî tune ya her hunermendekî nehête kopîkirin. Çünkü bi rastî heta em bişên CD'yekî dawî bînîn, dumahî bînîn em gelek pê ve zehmetê dibin, em gelek pê ve êş û azara dibin her wisa ew cihê anku ew dezga anku ew kompaniyên bo me van CD'ya tomar dikin gelek mesrefê xerc dikin heta bişên bo me CD'yekê tomar bikin û çê bikin û me guhdarê strana Kurdî bişêt guhê xwe bidete me. Heger ev CD'ye jî hate kopî kirin ne ev kompaniya şên alîkariya me bikin û ne em xwe jî şên berdewamiyê bideyne stranê. Vêca dubare û sêbare ez hêvîdarim hêvîdarim CD'yê kopî nekirin û CD'ya kopî nekirin. Servîna min û te bes bibûrin sal Bes bibûrin sal. Vîn TV malbata hunermenda ye. Vîn TV şiyaye strana Kurdî. Ji mirinê xilas biket û careka dî jînê bide te strana Kurdî. Jiyan bike te ve strana Kurdî. Ez destxweşiyê li vî kenalê ciwan dikem, kadirên wan dikem yên genc û xort û jêhatî û hêvîdar im ev kenale berdewam bitin ser vê çendê û xizmeta stranbêjan. Ez bawer im jî dê berdewam bin û spasiya wan dikem gelek û gelek û ez tême destê wan bo vê harîkariya digel min da kirî wekû huner û spas dawiyê û serketî bin.